Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Temaşevanê ezîz, em ê li vê bernama xwe de, li vê dersa xwe de behsa li mêjê bikin. Ev behs di Rîsaleyê Nûr de di peyva çaremîn de derbas dibe. Bismillahirrahmanirrahîm. Es-salatu imaduddîn. Ev peyv, ev behs tefsîra weka behsa vê hedîsê ye. Ev hedîsa Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku dibê Es-salatu imaduddîn Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye limêj stûna dîn e, limêj dîreka dîn e. Em ê jî vê behsê di heqê limêjê de bixwînin. Eger dixwazî qet'î zanibî bi di cara dudo çar e, limêj çiqas muhîm û qîmetdar e, hem çiqas îbadetek erzan e û hem bi mesrefek hindik qezenc dibe û asan e û merivê bêlimêj çiqas nezan û dîwane ye û çiqas muzirek eware ye li vê çîroka piçûka temsîlî nezer ke bibîne. Temaşevanê ezîz li virê dîsa çîrokeka temsîlî heye. Em ê li vir de çi fehm bikin? Em ê fehm bikin ku li mêj çiqa tiştekî erzan e û çiqa karekî mezin tê de heye. Ji bo ku em vê fehm dikin û însanê bêlimêj, merivê bêlimêj jî çiqas di nava zirar de ye, ji bo ku em vê heqîqetê fehm bikin, em ê pêşî vê çîrokê bi hev re bixwînin, pişt re jî em ê vegerin heqîqetê. Zemanekî hakimek mezin du heb xizmetkarên xwe her yekê 24 zêr dide wan û wan dişîne baxçekî xwe yî xas, bi qederê du meha dûr, ji bo li wê bikin îqamet û ji wan re emr û ferman dike, bi vî perê ha mesrefê riya xwe, bilêta xwe temîn bikin. Hem lazimatiyên xwe yî wê malê bi terîqa bazîrganiyê bi riya tîcaretê tekmîl bikin. Hem bi qederê mesafa rojekê îstasyon heye, hem erebe, hem gemî, hem şîmendîfer, hem teyare li wê derê peyda dibe. Her kes li gora sermiyanê xwe li wê siwar dibe. Her du xizmetkar Piştî dersa xwe girtin, yek ji wan bextiyar bû ki bextiyar bû ku heta îstasyonê ji wan perê peran perçekî mesref kir. Lê belê di nava wî mesrefî de wisan bazîrganîkî xweş, wisan tîcareteka xweş qezenc kir ku sermiyana wî ji yekî bû hezar. Hem padîşahê xwe memnûn kir bi wê bê û bi wê bazarê. Hema ew xizmetkarê talîreşê din ji ber serserî bû heta îstasyonê 23 zêrê xwe xerc kir, da bi qumar û mumarê zayî kir. Heta zêrek tenê ma. Hevalê wî jê re got, Yaw, vî perê xwe bide bilêtekî heta ku tu di vê rêya dirêj de bi piya, birçî nemînî. Hem padîşahê me kerîm e. Belkî merhamet bike, wan qusûrên te yî hene efû bike, te jî li teyarê siwar bike. Di rojkî de em ê bigihîjin mehellê îqameta xwe, ege na nebe tê di vê çola du meh dûr de birçî, piya, sirf bi serê xwe ji seferê re mecbûr bimînî. Temaşevanê ezîz ev çîrok saf muhîm e. Ji bo ku em heqîqeta li mêjê û li mêz li mêj çiqas tiştekî muhîm û û bi qîmet e em fehm bikin, ev çîrok saf muhîm e. Hakimek du heb xizmetkarê xwe her kesê 24 zêra dide wan êka her yekê 24 zêra dide wan, wan dişîne bexçeyekî xwe yî xas, çiftlikeka xwe yî xas ku du meha ji wan dûr e. Bi rêveçûnê bi piya du meha dûr e ew çiftlik, ew baxçe, ew ciyek û xweş. Hereke 24 zêra ji daye wanêka ji bo ku li rê de hem ji xwe re bazîrganî tîcaretekê bikin, hem jî ku hinek tiştê li wê malê, li wê çiftlikê ê ji wan re lazim bibin, ji bo ku heta harin ji xwe re bikirin. Ew hakimê wan ji wan re dibêje jî, dibê rojek ji virê dûr îstasyonek heye. Li wê îstasyonê hem erebe, hem şîmendîfer, hem teyare, hem gemî tev li wirê hene lê her kes li gorî sermiyanê xwe kare li wanê ka siwar bibe. Piştî ku ew her du xizmetkar li padîşah li wî hakimî guhdarî dikin, her du dertên diçin. Yek heta ku digihîje wê îstasyonê di rojekê de wisa bazîrganîkî tîcareteka xweş dike, sermaya xwe ji yekî dike hezar. Hem ji xwe re lazimiyên xwe ew çitê ku hewceyê wan dikire, hem jî mesref zaf zêde nake, tîcaretê dike, bazîrganiyê dike, perê xwe sermaya xwe jî zêde dike. Ew ê din, ew ê bêaqil çi dike, heta ku digihîje îstasyonê di rojekê de 23 zêra xerc dike, zêrekî bi tenê li destê wî de dimîne. Wî 23 zêrê jî ne ku bazîrganî dike, tîcaret dike, di guneha de xerc dike, dide qumarê û marê û wisa wî perê xwe zayî dike. Pişt re ew hevalî wî jê re dibêje, Yaw, birê, ev zêrek tenê li destê te de maye. Padîşahê me jî hekîm e û merhametkar e, merhameta wî jî ew hakimê me, padîşahê me, ew zêrê ku li destê te de maye bide wê biletê, ew bilêta weka mifta, weka kilîda xezînakê bi qîmet bide wê bilêtê, ji bo tu li vê riya du meh dûr de bi tenê riya birçî nemînî. Ew ew bilêt hewqa bi qîmet e, yan tê wê bilêtê bikirî ê te jî li teyarê siwar kin, an jî tê wî pereyê xwe jî xerc bikî, tê li wê riya du meh dûr de tê bi tenê mînî, bi serê xwe birçî bimînî. Ecêba ew meriv înyat bike û wî zêrê xwe yî paşî, wî zêrê xwe yî paşî jî nede bilêtekî, bilêtekî weka kilîta defînê, belkî ji bo lezzetek muweqet, di kêf û sefahetê de serf bike. Em vêga ji xwe re temaşevanê ezîz xiyal bikin. Em wan her du meriva xiyal bikin ji dûr ve li wan êka birênin. Ew merivê ku zêrekî tenê li destê wî de maye, ew jî ku înyat bike, bi xebera wî hevalê xwe yî biaqil neke, wî zêrê bi tenê jî nede wê bilêtê, wê bilêta bi qîmet û rabe li wan guneha, zewqa, ew zewqê ku zû derbas dibin, muweqet in, li wan xerc bike, ecêba çiqas bêaqil û muzir, talî reş e, ew merivê herî bêaqil jî ma qe fehm nake. Merivekî ku li vê li van her du meriva temaşe bike, wanêka xiyal bike, çiqas jî bêaqil be, Fehm dike ku ew meriv wî zêrê xwe nede bi wê bilêtê, ji wî merivî bêaqiltir û ji wî merivî bizirartir kes tine. Nexwe ey merivê bêlimêj, temaşevanê ezîz, li vir de muhatabê vê çîrokê ew merivê bêlimêj ku limêj nakin û nefsa me yî ku ji limêjê lezzet nastîne. Hinek musulman, hinek mumîn jî hene limêj dikin lê belê malûm e kêfa nefsê ji îbadetê re nayê. Kêfa nefsê ji tiştê gune re tê. Kêfa nefsê ji emrê Xweda re nayê, ji nehiyê Xweda re tê. Malûm e e li vir de jî muhatabê vê çîrokê, muhatabê vê heqîqetê, muhatabê vê peyvê, Ew merivê ku li mêj nakin û ew nefsê me yî ku ji li mêjê lezzet nas tînin, em ê vê peyvê ji wan re bixwînin. Ew hekîm Rabbê me ye. Ka li wê çîrokê de dîsa ew meriv û ew mesele li vê jiyana me de kî û çi temsîl dikin, em ê wan behsa wan êka bikin. Ew hakim Rabbê me ye, Xaliqê me ye û ew her du xîzmetkar jî yek jê dîndar e, ew xîzmetkarê biaqil ku bi wî 24 zêrî bazîrganîkî xweş kir ku sermaya xwe zêde kir, tîcareteka baş kir, ew kî temsîl dike li vê jiyana me wan însanê dîndar ku dîn dime riya dîn dimeşin wan êka temsîl dike. Dîndar e li mêja xwe bi şewk eda dike, li mêja xwe jî dike. Ew ê din însanê xafilê bêlimêj e. Ew merivê din jî, ew xizmetkarê din jî wan însanê xafilê ku Xwedayê Teala ji bîr kirine û li mêja xwe nake, wanêka temsîl dike. Ew 24 zêr jî 24 saet. Her rojkî umrê beşer e. Çawa ku ewî hakimî 24 zêra herekê dabû xizmetkarê xwe, Xwedayê Teala jî, Xwedayê Teala jî her evdê xwe her roj 24 saet umr didê. Ew bexçeyê xas jî cennet e. Ewan ku diçûne bexçeyekî xas, bexçê wî hakimî wî padîşahî, ew bexçê ku em jî li vê dinyayê em ê hanê cinnet e. Ew îstasyon jî qebr e. Te dî me gotibû rojek li dûrbûnê de. Îstasyonek heye, ew îstasyon jî qebr e. Ew seyr û sefer jî rêya beşera qebrê, heşrê, heta bi ebedul abadê ye. Her kes li gora emelê xwe, li gora quweta teqwatiya xwe wê rêya dirêj cuda cuda qet'î dikin. Hinek ehlê teqwayê weka birûskê rêya hezar salî di rojekî de diqedînin. Hinek jê weka xiyalê rêya 50,000 salî di rojkî de diqedînin. Qur'ana Ezîmuşşan ji vê heqîqetê re bi du ayetan îşaret dike. Ew bilê çî li mêj e. Temaşevanê ezîz malûm e li wê çîrokê de eyn tiştê muhîm ew bilêt bû. Ew merivê bêaqil ku 23 zêrê xwe xerc kiribû yan ê wî zêrê xwe yî paşîn dabûna bi wê bilêta qîmetdar, ew bilêta weka mifta defînekê bi qîmetdar yan ê dabûnayê wê ew padîşa ew hakim jî efû kiribûna li teyarê siwar kiribûna an jî ê wî jî xerc kiribûna dabûna wan zewq û lezzetê muwaqatê ku zû derbas bin ê dabûna wan êka ê dabûna wan guneha ê hingê jî li wê riya ku du meh dûr e, dirêj e, ê li wir de peya, birçî, bi tenê bi serê xwe mabûna. Nexwe ew bilêta li wê çîrokê de li vê jiyana me, li vê heyata me de çi temsîl dike? Temaşevanê ezîz li mêjê temsîl dike. Ew bilêtî li mêjê yek saet, yek saetek ji pênc wext li mêj re tev û destimêjê kafî tê. Ecêba merivek 23 saetê xwe ji vê heyata dunyewiya kinik re serf bike, yek saetek xwe ji vê heyata ebediya dirêj re serf neke çiqas zirar dike, çiqas li nefsa xwe zulm dike û çiqas xîlafê eqil hereket dike êdî qiyas bike. Lewra eqil qebûl bike ku nîvê malê xwe bide qumara piyango, şirîkê wî hezar hebin, helbikî îhtîmala qezencê ji hezarî yek e û di pey re malê xwe ji 24an yek jê nede xezîneya ebediya ku îhtîmala qezencê ji 99% qet'î ye. Çiqas xîlafê eql û hîkmet hereket dike, çiqas ji eqil dûr dikeve, her merivê xwe eqilmend û zana dizanin ma qe fehm nakin. Temaşevanê ezîz Xwedaya Teala 24 saet her roj umir dide me. Ku em rabin 23 saetê xwe li vê heyata fanî serf bikin, li virê ji bo vê heyata xwe li virê xerc bikin wî 23 saetê xwe, yek saeteka xwe yî bi tenê ji bûna heyateka ebedî ku em serf nekin, em nedine pênc wext li mêj, çiqas meriv bêaqil dibe her kes jî fehm dike. Lewra ev mirin, ev dinya bi mirin e. Paşiya vê dinyayê heye ê xilas bibe, lê belê em nizanin ê kengê jî xilas bibe. Heyateka ebedî jî em weka navê xwe zanin ku heyateka ebedî heye, piştî mirinê heyateka ebedî heye. Nexwe însanê biaqil, însanê ku biaqil be hişê wî li serê wî be, 23 saetê xwe ku li vê dinya fanî, li vê dinya ku ê xilas bibe xerc bike, serf bike, saeteka xwe jî ji bo heyateka ebedî, heyateka bêxilas ku paşîn jê re tine, gere ji bo wê heyatê wê saeta xwe serf bike. Ew jî çawa bi saetekê pênc ferz li mêj, tev û dest li mêjê ji xwe têr dike, ne tiştekî wisa mezin e. Halbikî di li mêjê de jî ruh û qelb û eqil re ji ruh û qelb û eqil re rehetîkî mezin heye. Di nava li mêjê de jî ji bo ruhê însan, ji bo qelbê însan, ji bo eqlê însan jî rehetiyeka mezin heye di nava li mêjê de. Hem ji bedena însan re jî karek ewqas giran nîne ku em bêjin ew însanê ew merivê li mêj dike radibe diçe kevra bar dike îşê û kar û wisa giran dike, tiştekî wisa jî tune ye. Li mêj hewqas karekî giran ji bedena însan re ne karekî ne îşekî giran e. Her meriv kare bike. Xwedayê Teala musaade jî kiriye, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam musaade kiriye û gotiye bi halê xwe, bi limêjkirina xwe jî gotiye ew însanê ku nikaribe ji piya bisene, kare rûniştî jî bike. Ew ê ku rûniştî nikaribe limêj bike, kare dirêjkirî jî bike. Ew ê ku dirêjkirî jî nikaribe zimanê xwe jî bileqîne. Kare bi çavê xwe limêj bike. Ji limêjê re hewqa musade heye. Limêj hewqa bi qîmet e, ti mazeret jî nayê qebûlkirin. Ew însanê ku li hişê xwe be, li vê dinyayê be, di çi halî de be jî gere limêja xwe bike. Lewra limêj hewqa tiştekî giran jî ji bedena însan re nîne. Hem merivê limêjker karê wî, karî wî yê helalê dunyewî jî bi niyetek xweş di hukmê îbadetê de ye. Temaşevanê ezîz ev der jî pir muhîm e. Yanî merivekî ku pênc ferz limêja xwe bike, ew meriv ku ew kar û îşê dike jî ne heram be, îş û karê helal bin û niyeteka wî jî niyeteka baş be, Temamê wî roja wî, temamê umrê wî jê re dibe weka îbadetê. Çawa? Yanî em ferz bikin merivekî ku mala wî heye, zarokê wî nakê heye. Pênc wext li mêja xwe jî dike, pênc wext li mêja xwe dike û diçe ji xwe re di bexçakî de dişxule an di înşaatekê de dişxule. Ji bo wî çi? Niyeta wî nakê ew e ku hewcî kesî nebe, nekeve binê mineta kesî, ji zarokê xwe re, ji mala xwe re rizqê xwe bîne. Niyeta wî nakê baş e û ew îş û karê dike jî ne heram e, ne îş û karê heram in, nexwe ew merivê ku îşekî, karekî wisa bike û pênc wext jî nimêja xwe bike, ew îş û kar jî jê re dibe weka îbadetê. Û bi vê sûretê temamê sermiyanê umrê xwe ji axretê re mal dike, umrê xwe yî fanî bi alîkî dike baqî. Wesselam. Temaşevanê ezîz ev dersa me jî li vir de qediya, heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.